Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm, Bismillahirrahmanirrahîm, Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn, tercûma Riyadussalihîn 295. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, ve çend ders e me behsa gunhê xîbetê dikir ya paşgotinê, mû şûn havelê xwe xwe va biştexile mû nehsa wî bike. Vêca behsa me ya biçûk a dawiyê Çi bî li çend devera de paşgotin caiz e. Yanî çend deverê mehdûd pênc şeş devera de nuqta de caiz e. Me ew nuqte êjmartibîn, me xwendibîn û em hedîsên aydê wa xisûsa dixwînî. Hedîsa 1535. Ve an Zeyd ibn Erqem radiyallahu anhu qal, Ji Zeydê kurê Erqem hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be gotiye, Xerecna me'a Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve selleme fî seferin, Em seferekê de, yanî seferekê yanî ya dijî dijmin em çûbî bo seriyekê, em li nik Pêxemberê Xwedê bî aleyhî selatu weselam. Asaben nase fîhî şiddetun, yanî tengî û siqintî hat serê insana. Insan ketin tengî, av nebî, xwarin nebî, yanî li wê sefera dûr de. Feqale Abdullah ibn Ubey li eshabihî, Beja Abdullahê kurê Ubey, munafiqê mezin, serê munafiqa Abdullahê kurê Ubey ji hevalên xwe re got, yanî Ew ji hevolbendên xwe re got, La tunfiqû ala men inde Rasûlîllahî hetta yenfeddû hetta yenfeddû. Got çi? La tunfiqû ala men inde Rasûlîllahî. Qet'iyen ohlîkariya maddî ya yê ya wa kesên nik Muhammed ohlîkariya wan nekin. Yanî zahiren xwe mu'min nîşanî xelkê Xelkê dike la hal ev e batinê xwe de kafir e. Abdullahê kurê Ubey nebiya hûn qenciyê li hovalên Muhammed bikî yên xwe din dûra wî bikî daqena heta yenfaddu heta ku bilav bibin. Welê bila bikevin tengî heta xwe ji dûrê bidin rexkê. Li wê seferê de welî got, We qale leîn reca'na îlel medînetî leyuxricennel e'ezzu mînhal ezelle. Vêca got, Leîn reca'na îlel medînetî, em bifitilî bol Medînê ve, em ji vê sefera xwe bifitilî bol Medînê ve, leyuxricennel e'ezzu mînha el ezelle. Yê ku kîş me herdu terafa, herdu ala ezîz be, Yanî yê ezîz yên zelîlê em ê ji Medînê derêxî. Ku kî ji me ezîz be bila yên zelîl ji Medînê derêxe derêxe. Yanî xwe di xwe de ezîz dibîne, xwe zarbidast bîne, xwe serdest bîne û pêxember û yên dûro wî sehabiyên heqîqî samîmî zelîl dibînin. Yanî pê quwet ne ti tişt haşa zeîf dibînin. Ha, Fe'eteytu Rasûlallahî sallallahu aleyh ve selleme fe'exbertuhu bîzalike. Ez hatim cem Pêxemberê Xwedê, me ev mesele jê re got. Min got Abdullah kurê Ubey hûlî gotiye. Kî dibîje? Zeydê kurê Erqem bîje. Fe'ersele îlâ Abdullah ibn Ubeyyin feştehede yemîn Fe'ersele îlâ Abdullah ibn Ubeyyin. Dibêje Pêxemberê Xwedê zelamêk rê kir nik Abdullah kurê Ubey, got we ti tiştê hûlî dibîjî. We ti tiştê hûlî dibîjî. Feştehede yemînehu Sond xor sonda qesemê got no e tiştê welî nabêjim e sonda mezin xor got min tiştê welî negotiye û e nabêjim e nakim. Feqalû kezebe Zeydûn Resûlallah vêca navê min bilav bî nav nav insana de Zeyd haşa ji pêxemberê Xwedê re vir kir yanî xeberek vir anî ji pêxemberê Xwedê re malûme wî êdî sond xwar. Feweqe'e fî nefsî mîmma qalûhû şiddetun. Feweqe'e fî nefsî, yanî ket dilê min de mîmma qalûhû, ev qal û qîlên însan a, ev dediqodiyên însan a, yanî derheqê min de şerînê ji te vir kir, ji pêxember re filan, ji vê yanî gelek derd û kul mezin ket ser dilê min, ez gelekî ber xwe ketim. Heta enzelallahu teala tesdîqî nîhayet Xwedê Teala bi wehyê tesdîqa me rê kir. Yanî welî îşaret kir ku Zeyd rast bêje. Çi ye ew ayet? Ew ayet kîşk e? Îza caekel munafiqûne Wextê ku munafiq hatine nikte. Wextê ku munafiq hatine nikte ew ayet holî dest pê dike. Dest pê dike yanî ayet û dewama wê jî heye. Thumma da'ahumun nebiyyu Piştî hingê pêxemberê Xwedê bang kir wa hemya liyestagfire lehum felewwew ru'usehum Pêxemberê Xwedê bang kir wa got werin Hewa sûc kiriye, ez ji hewa re îstixfar bikime, ez ji hewa re bexşandinê ji Xwedê bixwazime. Felewwew ru'usehum hemiya serê xwe çorê xwe nifs kirin, hemiya serê xwe nifs kirin dan ber xwe. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa he Buxarî û Muslîm her du neqil kirine. Xwişk û birayên ezîz em li vê de çi fêhm dikî? Yanî zelamek em bijî Pilanê pilanê werî bike tehlûke bi ji bo civakê, ji bo îdarê welî yanî welî hingê mû kore mû kore biçe ji yê mesûl yên omir yên serok kî be mû ji xwe re bêje. Ne ku haşa îspiyonê bike na mana wê ne ew e lê belê ev yanî tehlûkekî bî. Eger welî Hiştiyo serê xwe ev meselê mezin bibiyo yê behto li Medînê fitneyê biketo nav misilmana do. Em ji vê fêhm dikî yanî ev tişt caiz e, ev tişt hûlî paşgotin caiz e li vê nuqtê de. Ji xwe paşgotin nayê hesabê yanî. Hedîsa 1536ê Ve an Aîşete radiyallahu anha qalet Ji dayika me Aîşe hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Qalet Hindun Hindu imra'atu Ebî Sufyane linnebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem Hindê, Hind navê jinek ye. Hindê yanî jina Ebû Sufyan Hind ji pêxemberê Xwedê re hûlî got. Înne Eba Sufyane raculun şehîhun Heçke Ebû Sufyane zelamek kund e, zelamek kund e yanî destê wî girtî ye. Ve leyse yu'tî ma yekfînî ve weledî yanî tîra min û zarokê min nadime. Yanî tîra mesela meîşeta min û zarokê me nadime, pera ji min yanî pera nadime qederê miktarê kafî îlla ma exeztu minhu enciq ev çi Jî bistîn me pê pî xebera wî ji berîka wî derînim ez bibime hingê tîra min tîne xwe dê tîra me nake. Min û zarokê me we huwe la ye'lemu ew jî bi vê nizane. Qale, Xuzî ma yekfîkî we weled we weledekî bil me'rûf. Pêxemberê Xwedê got, Bistîne yanî bibe ma yukfîkî we weledîkî qeder miqdarê besê kafiyê te û ewladên te bin bil me'rûf li belê me'qûl bibe. Yanî me'qûl gora urf û adeta dinyayê tu karî ew qasê bibî çimku jin û zor tu jin û wî ew ên dijî zarokê wî ne. Ha vêca qeder urf û adeta dinyayê zêde na ne neçe mubeziriyê neke lê belê qeder urf û adeta dinyayê tu karî bibî qeder besê te û zarokên te. Em ji vê çi fêhm dikî? Hind hat behsa mêrê xwe, şikata mêrê xwe kir. Şikata xwarê xwe, halê xwe himberî mêrê xwe kir ber nik pêxemberê Xwedê. Pêxemberê Xwedê manî me reîsê civakê bî. Em ji vê fêhm dikî tiştê hûrî dom û mesela çi fitwakê ji melakê, ji seydakê bipirse û bêje zelamek hûlî an bêje mesela bêje jina me, bêje mêrê me, Jinik bîje mêrê me, bîje momê me, bovê me hû çê dike ko ez çi bikime filan, ev caiz e, yanî ev pêşgotin nayê hesabê. Muttefequn aleyh, ev hedîs e Buxarî û Muslîm her du neqil kirine, Xwedê ji wan razî be. Em hatî serê behsek nû, dibêje Babu tehrîm nemîmetî, behsa qedexebûna, herambûna nemîmê ye. Nemîme çi ye? Ê tarîf wê dike, Wehiye neqlul kelamî beyne nasî, birinanîna ştexaliyaya neqeba insana de fesadiyê, fesadiyê bêxe neqeba insana de, ştexaliya wî bibe şiyê di re bîje, yê wî yê diş bîne ji wî re bîje, ela cihetil îfsad, ji bo îfsadê, ji bo neqenciyê, ji bo neqeba we xirab bibe, ev jê re bîjin Nemîme, jê re dibêjin nemîme, ku vija ev nemîme çiqo tiştê guneh e, derheqê wê de ev hedîsên he. Ji ayeta Quranê dest pê dike Îmamê Newewî dibêje, Qal Allahu Teala, Rebbil Alemîn Celle Celaluhu hûlî gotiye, Hemmazin meşşain binemîmin Nehsa mirovekê dike, nehsa mirovekî xirab dike dibêje, Hemmazin Însanek wel ye bi çavê xwe, bi çavê xwe, bi devê xwe însana biçûk têxe. Yanî welî. Îşaretê birho, îşaretê çava, hûnê hûca hû çê çava xalî ew ê te dikene, birê xwe teke li heftê û birê xwe îşaret dike û çavê çavê xwe îşaret dike, dixwala insano yanî nehsa insano bike, dixwala insano kêm bêxe. Hin welî hene li civakê de hûn hûn zanî. Ha ew zelamik welî ye mena meşain binemîme binemîmin Nemîmê dibitîne, yanî ştexaliya xirab neqeba insana de dibitîne, fesadiyê têxe neqeba insana de, nehsa mirovekê dike, ev ne ew ev wên he, ev herkên he wesfên ji wesfên wî zelamê neqenc e. Ayetik dî ya Quranê dibêje, Ma yelfaz ma yelfizu min qewlin illa ledeyhi reqîbun etîd. Mirov ti bîştexaliya ji devê xwe napekîne, Ti bîştexaliya nabêje ji devê xwe dernaêxe îlla ledeyhî reqîbun etîd nik wî reqîb û etîd tinebin. Yanî yê yê qeyd bike û yê binvîse milyaket tinebe. Reqîb etîd. Ev di milyaket e. Ew nik rûniştî ne. Çi qo tişta ku ji devê wî derkeve, ji devê mirovî derkeve qeyd dikin. Çi qenc çi xirav. Me ayetên Quranê xwendin, em hatê hedîsên Pêxemberê Xweda aleyhî selatu weselam, hedîsa 1537ê. Ve an Huzeyfete radiyallahu anhu qale, ji Huzeyfe hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, gotiye, Qale Resulullahi sallallahu aleyhi we selleme, Pêxemberê Xweda aleyhî selatu weselam hûlî got, La yedxulul cennete nemmamun, Nem, nemmam naçe cennetê. Hewa zanî nemmam kî ye? Nemmam ew e ku ştexaliya dibewtîne. Fesatiyê têxe neqeba insana de. Çi cemî dibêje wela filan kesê hû got, çi cemiyê dibêje wela derheqê te de hû got, welî insana berdihev, ha ev insanê hûlî naçe cenetê. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa he Buxarî û Muslim her dika neqil kirine, Xwedê ji we razî be. Hedîsa. 1538 Ve an Îbni Ebbas radiyallahu anhuma ji Îbnu Ebbas hatiye neqilkirin Xwedê ji wî bavê wî razî be enne Rasûlallahi merre bi qebreynî dibêje Peyamberê Xwedê ber qebirkê re derbas bî ber qebirkê re bûrî qebir yanî tirb tirb mezar ber mezar ber qebirkê re bûrî feqale innehuma yu'ezzeban got ev ev herdu Bi qebrê ber di qebra re min got qebr ber di qebra re borî di mezara feqale innehuma yu'ezzeban got ev herdu qebrên he xweyê wa tê de ezab dibînin niho ezab dibînin ew herdu we ma yu'ezzibanî fî we ma yu'ezzebanî fî kebîrin vica ew gunhên kirî jî ne gunhêk ew xwe gelin mezin e jî yanî gunhê kirî Ne tiştek zehmet e yanî xwevedan û xwevedan û şwê ne ne ku gunhê ne mezin e guneh mezin e yanî lê belê nemîme gunhêk mezin e lê belê ne gunhêk hewqo mesele zehmet e bo xwe jî vede ne tişte ewqo giran e be be bel kebîrin bela înnehu kebîrûn nexêr Weya ne giran in lê belê gunhê wa mezin e. Emma ehaduhuma yê gunhê ew gunhê yê kiş wa kîş çi tişt e fekane yemşî bin nemîmetî bi nemîmê diço tehto. Yanî fesadî têxirine têxistine qeba insana de ji texwalî dibirûn tanîn seb seb dibêje seba insana dikir we emmel axeru yê de xweyê qebrê qebra de fekane la yestetîru min bewlîhî. La yestetiru min bewlihî yanî xwe naparista ji destmêja xwe ya biçûk yanî peşkên destmêja biçûk haşa peşkên mîz dibeyîna cilê wî dibeyîna laşê wî xwe spehî paqij nakir gunhê wî ev bî malûm wextê ser û cilê wî nepaqij be nimêja wî jî nabe nimêja wî jî betal e ha bijo gunhê wî ev be ev bî. Muttefequn aleyh, Ev hedîsa muttefequn aleyh e, Buxarî û Muslim her dika neqil kirine. Ve haza lafzu îhda rîwayetil Buxarî, Ev di sê rîwayet yê Buxarî de derbas dibe, ev lafza yekî ji wa rîwayeta ye. Hedîsa 1539. An ibn An ibn Mes'ûd radiyallahu anhu ji Îbn Mes'ûd hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme qal dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu selam hûlî got Ela unebbi'ukum mel adhu ez ji hewe re bijim ka adah çi ke adah adah navê çi ke hiye hiye nemîmetu adah nemîme ye yanî adah çi tişt e ew ku dînê ma mehû dike dînê ma ji holê radiye adah nemîme ye. Yanî dînê mo bi ofot ji dînê mo re nemîme ye. El qaletu beyne nas. Ştexalî birin anîn navbeyna însana de. Adah ew e. Rewahu Muslim ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye. Xwişk û birayên ezîz bila li vê de bisekine heta dersek ya me ya di bimînin xêr û xweşiyê de.